باش من میوانێکی لەسەر vê mijarê berez fesîh zîrek hevserokê şaxa duyem ya sendîka perwerde ya Diyarbekirê li Diyarbekirê digelme dayê berez fesîh êvar baş tu xêratî ji bo Kurdistan 24 astengî pirizgirêkên hember werza nû ya xwendinê li Tirkiye Bakurê Kurdistanê çi ne? Var baş serçava yani niha nûçe de jihate Diyarbekir'in de vê qadê gelek pirsgirêkê perwerdeyê hene. Ji bo zarokê Kurda jî ya herî mezin jî ev e ku bi milyona zarokê Kurdan ev jî dîst vê serdemê de bêyî ku bi zimanê xwe zikmakî dest bi perwerdeyê dikin. Ji piştî vê yani divê ku zarokê Kurda li vir weke zarokê digişe ne tenê Kurd hemû gelê ku vê welatê dijîn bi zimanê xwe ê zikmakî perwerdeyê bibînin. Yani tenê dersê bijarte ji bo vê pirsgirêkê nabin çareser. Ha em vê jî dibînin ku ji bo dersê bijarî jî ew helwesta ku hewcedarî heye nayê danîn. Yani ji bo dersê bijarî heta biniha weke mamoste di salê mamosteyek du mamoste dihatin peywîrdar kirin. Îsal pêncî mamoste ji bo wê hatine peywîrdar kirin, pazdeh heb ji wê dimilî, sî pênc hebe wê kurmancî, lê mixabin dîsa jî li dibistanan ji bo wê ji bo amadekirina materyala em bigirin û ji bo plansaziya wê a mamosteya jî tu helwestek nehatiye nîşandan di dawiya dawî de ev beş her dere dixetine. Belê ev ji alî zimanê zikmakî de û perwerde dîtin ev e. Lê ev zarokê tevdê welat jî bi gelek pirsgirêkê din jî rûbirûne. Li Amedê em dinêrin dibistanê me de di fêrgeha de di hin fêrgeha de çil û pêncî xwendekar bi hev re dikevin di polkê de di fêrgehkê de perwerdeyê dibînin. Yani dibistankê de 3,000 xwendekar bi hev perwerdeyê dibînin. Ev dibistanê weqas mezin, ev zarokê weqas zêde belê. Kek fesih hiç cudahiyek ciyawaziyek heye di navbera perwerdeya Bakurê Kurdistanê digel parêzgehên de bi nimûne Enqereyê, İstanbulê, İzmîrê cudahiyek heye di aliyê xwendinê, di aliyê avahî da, di aliyê polê da perwerdekirina mamostayan. Belê yani cudahiyek bi vî havî heye. Biskatin jî anî ziman îro li Amedê o belkî hin bajarê din êdî di fêrgeha de bi qasî pêncî şêst zarok bi hev re dixwînin. Li bajarê din ne wîsane. Li bajarê derdorê em lê dinêrin herî zêde 24-25 zarok di fêrgehkê de bi cî têkirin. û zat ji xwe rêgez jî ev e ku herî zêde di şertê awarte de ancak çel zarok li ba hev dikarbin perwerdehê bivînin. Lê mixabil Amedê ev heye. Ji ber ku yani berê jî çêkirina dibistana li vir kêm bû. Bi ser de ew dibistan kêm bûn, ew jî nebes bû îsal me ertejik derbas kir. Di vê erdhejazê de bi dihan dibistan ji bo xerabûnê rûbirûma. Ji xwe komik dibistan duwan de xebatê serrastkirinê hebûn, di piştî hilbijartin, piştî erdhejê jî komik ev dibistana de êrî perwerde nehate kirin. Em dinêrin li ber ku li gel ku li Amedê ev heye ji belê. Baş Kerkfes. Te got ev pirizgirîk astengên perwerdê ne li Bakurê Kurdistanê. Xebatên we, çalakiyên we wê çi bin ji bo vê yekê berdewam bibin, dewlet, hikûmet, desalat, guhdariya daxwazên we bike, rewşê çê bike. Heta ku derê wê berdewam bin we îro jî xwe nîşandan kiriye. Belê. Yani ez dixwazim yek xalîdî jî lê zêde bikim ku yani ji alî aborî de jî êdî zarok bi rastî jî malbatê wan ditengisin.
ایدی کارو باره لدبستانا او کسی کلو خباتکاری کو پاکجا دبستانا دکن حق دسته وان خباتکارا جسدی نوتی وی لسر دیو باوی زاروکا تیمشاندن لگل و داوی ده کو شرط و مرجع آبوری لبر وقاستیک چونه ایدی گهاندنا شرط و مرجع آبوری وقا زور بیه ev jî pirsgirêkî serekê ji bo dê bava û ji bo xwendin zakaribin zarokê xwe bidin xwendin. Yani di her malbatkê de cana 2, 3, 4, 5 zarok xwendekarin. Her zarokê di hundirê salkê de di serê salê de tespîtê hate kirin kêmasî 1305 lîre pere tenê ji bo destpêkê tê xerc kirin. Tenê ji bo xerçî destpêkê. İjar ve anî ser çareserî di virda çi ye? Çareserî ev e. Em jirayedara vê dixwazin ku em dibin ev çaresî tevahî bi hemû sendîqa û komeleyê ku alî perwerdeyê de kar dikin bi wan divê bê şewrandin. Em bi hev re rûnên em ê karibin çi bikin, çawa bikin ji vir mirov kare çareser bike. Lê gerek bütçeyek li gor we bê ava kirin ji bo perwerdeyê alî bütçe bê veqetandin û ji bo maddeye sereke ev bütçe beyne xerç kirin. Em jî zanibin ji çi tê xerç kirin şêwra wan bi merhebe ji bo wê me îro jî weke komele jî weke sedîqa ji me daxuyaniyek da di wê daxuyanê de jî bi hûrgulî me ava negiş. Anî ziman divê ku bi hev re hevsengiyek hebe û jê re çareserî bê dîtin. Baş e yek ji daxwazên we ye ku zarok bi zimanê zikmakî bixwîne. Giringî bi zimanê Kurdî bê dan, zimanê Kurdî bê be zimanekî fermî. Li gorî zanyariyên we çend malbatan navên xwe ji bo dersa bijarteya Kurdî nifsandiye. Çend zarokin eger Kurtî. Yani belê li gor zanyariyê me aslında bi rastî dixwazim vê pirsa ez naxwazim pir bibersivînim jî. Çima naxwazim pir bibersivînim ji ber ku şert û mercê dersên bijarî jî li vir nehatine cî. Yani ji malbatan re ew şert û merc nehatine vekirin ku malbat herin vê dersê bibijêrin. Wexta ku ew şert û merc hatibûne avakirin bi hezara malbata bi hezara zaroka ê biçûne ev dersa bibijartana. Yani îro em berî min biskadin min got ku tu salkê sê mamosteya peywîrdar bikî niha pêncî mamoste hatine peywîrdar kirin lê ji bo wan li dibistana tu xebat nehatiye kirin. Ji bo mamoste ji bo gernindeyê dibistana tu xebatek nehatiye kirin ku zarok li ser wê bên rê kirin. Baş. Pres Fesih Zîrek hevserokê şaxa duyem ya sendîka perwerdê li Diyarbekirê gelme bûyî. Spas kek Fesih.